Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Me ji we re tefsîra Sûrê Murselat me dikir înşallah îro ji ayetê ku em mane em ê mijara xwe bidomînin. Îro em ê ji we re tefsîra ji ayeta 8 heta 15 em ê bikin Rebbê alemê eger îzin bide. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين. Vêca dema stêr jiyan û şewqa wan nema. Dema ku asîman qul bibe û biqelişe. Dema çiya ji bin ve rabûn û belawela bibin. Dema ji qasidan re wext hate tayînkirin. Ji bo kîjan rojê qasid hatine bi paşvexistin. Ji bo roja ji hev veqetandinê. Ma kê tu hînkirî ka roja ji hev cudakirinê çi ye? Wê rojê xwelî li serê derewdêran be. Gelê temaşevanên hêja dersa me ya derbasbûyî de Rebbê alemê di ayeta dawî de ya 14 ya 7 de Estaizu billah got innema tuaduna lewaqi. Got ew roja ku peymana wê hatiye dayîn, ew roja hatiye waadkirin, ew ê ew roj muheqqeq, ew ê teqez misoger ew ê ew roj were, ew roj jî roja qiyametê ye. Îdî Rebbê alemê di vê ayeta ku îro van ayetê ku me xwendî, Rebbê alemê behsa wê qiyametê ji me re dike. Di destpêkê de got Estaizu billah fe izen nucumu tumisat. Dema stêr rijiyan û şewqa wan nema. Di zimanê erebî de ev fi'la ev tamase, tams, mana jêbirin e. Yanî got tiştekî tu jê bibî, tu winda bikî weke bêje. Mesela Rebbê alemê di Qur'ana pîroz de di ayeteke dî de jî ev peyvika han bi kar aniye. Ku dibêje Rebbê alemê Estaizu billah ve Rabbana tmis ala emwalihim, Rabbana tmis ala emwalihim. Yani ya Rabbi tu malê wan winda bike, tu telef bike weke bêje tiştek nemîne. Îdî ev tams tê wê manê. Îdî di Qur'ana Kerîm de di gelek ayeta de Rebbê alemê dema behsa qiyametê dike, di vir de egleb behsa stêrka dike ku şewqa wanekê namîne. Her wekî Rebbê alemê dibêje ve izel kewakibu intesarat. Dema ku em bêjin stêrk bela bûn. Ya jî Sûrê Tekwîr de got dibêje ve izen nucumun kedarat. Dema ku stêrk em bêjin reş bûn şewqa wan nema û weşiyan. Rebbê alemê di van qiyameta de, van ayetê han de roja qiyametê got dibêje em bêjin ew şewqa wanekê winda dibe. Ew ê vî şekilî ew ê stêrk em bêjin ew ê winda bibin. Îca bi vê meqsed gelo temamê stêrkan e yan jî hinek stêrkin di vir de Rebbê alemê yanî behsa vanekê ji me re nekiriye. Îdî di vê ayeta han de jî Rebbê alemê dibêje ve izen nucumu tumisat, yanî dema ku em bêjin stêrk em bêjin şewqa wan nemaye. Îdî tê vê manê jî û tê wê mana jêbirinê jî wan nemîne ku em bêjin stêrk nemînin. Yanî di vê de jî yanî ev mana ewil ji hinek müfessira çêtir tê ecibandin ku stêrk em bêjin werine windakirin, em bêjin rakirin. Tên malûmet ayeta dî de jî Rebbê alemê ji bo çiya vê dibêje. Bo çiya vê dibêje ku got yanî we îzel cîbalu nusîfet yanî ew ê çiya jî em bêjin ew ê em bê em bêjin wê werine perçe perçe kirin ji bo vê yekî jî yanî dema ku em vê ayetê dixwînin û em vê ayeta stêrkê jî dixwînin her du em bêjin hevdû digirin yanî stêrk jî winda dibin çiya jî winda dibin. Îca malûm e du manê wê hene yek jê birin em bêjin windakirin ya jî şewqa wê nakê here. Ji dibêje ev nakê wê mane daha xweşik tê ecibandin. Îdî malûm e roja qiyametê vî şeklê ew ê stêrk winda bibin ya ji stêrk ew ê şewqa wan nemîne. Ya dî jî ew ê Rabbê Alem we îze semâ'u furicet yanî ew ê asîman jî ew ê biqelişe, ew ê qul bibe. Ha di vir de jî Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz de di hinek ayetê dî de jî ku Rabbê Alemê got mesela Estaizu îze semâ'u nşeqqet Mesela dema ku ji asîman şeq dibe ya ji ayeteke dî dibe ve yewme teşeqqequ semâ'u bil ghamâmi ve nuzzilel melâiketu tenzîlâ Yani wê rojê ew ê ji te re bêjim asîman bi wan bi wan em bêjin ewrê spî ew ê perçe perçe bibe û melaîket ew ê fewc fewc werine xwarê. Bi vî şeklî Rebbê Alemê behsa van ji me re dike. Îdî malûm e Di vir de yanî Rebbê Alemê ev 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 nîzama asîmana xira dike. Ew asîmanê ku tevî em lê dimeyîzênin bêhna me pê derdikeve. Tevî carna bi şev li welat xisûsen li Kurdistanê yanî dema ku em sag hewa germ bû, Em li ser bara dirazan êdî bi şev wisa me bala xwe da asîmana û ji te re bêjim ew wan stêrka wisa bêhna me derdiket. Carna tê bîra me jî wisa kêfa me tê ku em tê bîra me. Êdî Rebbê Alemê ew ê vê vê nîzama dinyayê ew ê xirab bike. Çi dike? Rebbê Alemê ew ê wan stêrka ew ê winda bike, wê asîman wê biqelişe. Ev çiyayê hanekê ew ê tev hûr hûr bibin. Tiştek namîne. Rebbê Alemê yanî bi vî şeklî ew ê nîzam û întîzama ew ê dinyayê ew ê xira bike. Îcar Rebbê Alemê bi van ayetê hanekê tevveka Got dibêje îşte Rebbê Alemê dibêje ew ê asîman ew ê ew ê asîman şeq bibe û stêrk em bêjin şewqa wê namîne û çiya ew ê bibin ha ev tevek tê mane ku ew roj roja qiyametê ye roja em bêjin daxistina mîzênê ed dîwanê ye Rebbê Alemê ew ê vê vê dinya han biguherîne Îdî malûm ew ê Îsrafîl aleyhîsselam ew ê pifî sûrê bike, Rebbê alemê bi vî şeklî ew ê qiyametê rake, ew ê qiyamet rabe. Îcî Rebbê alemê wê rojê malûm ew ê însan tev ji qebrê xwe derkevin, pifa sûra Îsrafîl aleyhîsselam derî cara ewil, cara yekem ew ê ew ê dinya tev em bêjin hûr hûr bibe, em bêjin ew ê biguhere erdeke dî, ew ê Ya di dua jî ew ê ew miriyê ku di qebra de ne ew ê sax bibin, ew ê derkevine ji qebrê xwe derkevin. Heta her wekî Rebbê Alemê got dibêje, dibêje kî me ji qebra me derxist? Yanî kî me sax kir? Rebbê Alem vî şeklî ji me re behsa wê roja qiyametê dike. Îca malûm e yanî ji van jî çi çima Rebbê Alemê ji me re dibêje? Yanî dibêje yanî Yanî ew ê ew roj were, ew roj were. Malûm e ev çihanekê tiştine zehf em bêjin xerîb in, zehf sal. Malûm e vêga aqilê însana nagire mis ev çawa çawa çêbe. Lê Rebbê alemê yanî ji me re gotiye em îman tînin. Ew ê çawa asîman biqelişe û çawa stêrk wisa bibin wisa wisa. Em bêjin îro dinya piçûk e, tiştekî piçûk e di fezayê de. Rebbê alemê di nava weqas stêrka de, weqas ewka de wê çawa diparêze li tiştekî nakeve, ne em bêjin malûm e bi tavê dijî dinya, şewqa tavê winda nabe. Hinekî dinya nêzîkî tavê be wê bişewite, hinekî dûr be wê bicemide, tiştek namîne. Rebbê alemê çawa di vê mîzênê de wê digire, îro aqil însanê ku aqilmend be, şareza be, zane ku ev dinya di wê di wê fezayê de Yanî em bêjin nikare bisekine kê muheqeq yekî ku sekinê heye ê ku ew qeweta ku wê sekinê ne bi şeklî kare wê nekê xira jî bike ev jî destî wî de ye. Îca Rebbê alemê dibêje ka em îzin hişê xwe bidine serê xwe ew roj ew ê were hişê xwe bidine serê xwe. Roja hîsabê heye, ji te re bêjim hûn ê werine huzûra min. Îdî malûm e yanî em van bûyerê hanekê yanî em ji Quranê jî hedîsê Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu weselam jî em fêm dikin. Lê belê di hedîsê Pêxemberê Xweda aleyhîsselam de mizgînîke dî jî Rebbê me deme got, Ev qiyameta han ew ê li serê kafira were, ne li însanê bawermend. Dibê roja qiyametê Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam dibêje, Dibê beriya roja qiyametê ew ê Rebbê alemê yanî wisa bakî wisa xweş ew ê bişîne. Bi wê bayê ew ê temamê ruhê mu'minan bistîne û ti însanê mu'min li heyatê namînin, peyre ew ê qiyamet ew ê li serê were serê kafira. Îcar ayeta dî Rebbê alemê got, Ve îza rusulu uqitet. Yani Rebbê alemê yanî wê yanî ji bo wan qasida bo qasidê xwe malûm e rusul mana qasidê Rebbê alemê ne. Dema ji qasidan re wext hatiye tayînkirin. Yani ev qasid ji wan re mewîdek heye, ji wan re wextek heye, ew ê wê rojê ew ê werine wê dirê werin mewîda xwe. Îca malûm e ew roja mewîda qasida roja qiyametê ye. Rebbê alemê ji te re bêjim ew ê ew roj roja qasida ku Rebbê alem wead kiriye ew ê were. Îdî malûm e alima di mane ji vê re danîne. Ji bo roja qasida, kîjan ew roja ku hatiye weadkirin? Gotina yek jê ew e, zemanê pêxemberan de ku Rebbê alemê bi wasita, wesîla wan pêxembera ji ummeta wan re gotiye ka meyzenin, guh bidine van pêxembera, îmanê wa bînin rojeke giran bi ser we de were û nafiltin. Her wekî malûm e di mesela mesela Suraqa de dema pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji Mekkeyê diçe Medînê, Êdî malûm e di rê de miştik didina pey pêxemberê me ku wî şehîd bixin. Li her cihê wî digerin. Di wê hengamê de Suraqa zilameke riya pêxemberê me aleyhîsselam dişopîne. Pêxemberê me dibîne ku wî zeft dike, bide mişrika da ku sed devehî xelat bistîne ji mişrika. Di wê demê de lingê Suraqa, hespê Suraqa di axê de diçine xwarê, di xweliyê de, di sêleyê de, di qûmê de. Suraqa fêm dike ku ev ne tiştekî wisa normal e, tiştekî xerîb e. Çawa em bêjin hesp pêre pêre her çar lingê wî bikevin binê sêlê, binê qûmê de. Fêm dike ku di pêşerojê de ew ê îşê vî însanî ew ê bela bibe. Dibe ey Muhammed Min fêm kir erebeke em dina pey te, tu çî dixwe diveşêrî, muşik li pey te ne, lê bi vê min fêm kir ku rojekê ew ê hukmê te li van li erd û welata ew ê hakim bibe. Ha wê rojê tu canê min efû bike. Xemîs însanê bi aqil şareza ewro ne. Îdî di vê ayetê de manek ev e, ew roja ku Rebbê alemê we'd kiriye ew ê were bi serê we de ew roja ku ji pêxemberê xwe re we'd kiriye ew roja wê were wê rojê. Ha? Manek jê ev e ya dî jî mana dî jî roja qiyametê ye. Ev ê roja qiyametê ew ê wan qasida bîne roja mewîdê ye, roja we'dê ye. Rebbê alemê xwe dibêje dibêje ji bo kîjan rojê? Li ey yewm ucil yewmil feslî roja qiyametê ye û Rebbê alemê ew ê bi gazî pêxembera bike. Malûm e yanî çawa ku Rebbê alemê bi gazî însana dike Hesabê wan dibîne, Rebbê alemê gazî pêxemberan jî dike. Çima jî gazî wan dike? Yanî te dît Rebbê alemê dibêje, Ursile îleyhim welenes'elennel murselîn. Dibê me ji ware pêxember şand, em ê wan pêxemberan jî bikişîne hesabê. Yan Rebbê alemê ew ê hesabê ji pêxembera jî bistîne. Dibêje dîsa ayeteke dî dibêje yewme yecm'u'llahu r-rusule feyequlu mâzâ ucibtum qalû lâ ilme lena inneke ente allamul guyûb. Yani Rebbê alemê yani çawa ku em bêjin pêxember dikişîne hesabê ew ê însanê dî jî bikişîne. Ji wan re dibêje vê ayetek helwekê me xwendî dibêje yani we çi cewab da pêxembera? Ji pêxembera re dibêje dibê ka yanî we çi kir? We we ew wezîfa ku min da we pêk anî? Belê ya Rebbî. Ji ummetê wan re dibêje dibê we çi bersiva wan da? Ha. Yanî di vê de haşa ne ku em bêjin Rebbê alemê. Yanî pêxembera dikişîne hîsabê, haşa. Ne wisa. Yanî Rebbê alemê ji xwe dizane kî çi dike. Yanî tenê Rebbê alemê dibêje Estaizu bi Rabbi we la yus'elu an zem an zunubihimul mucrimun. Wê rojê mucrim nayêne pirsandin ka tu çi kir falan yanî ji wan nayê pirsandin ka tu sûcdar î yan na. Ji halê we ji xwe ji xwe sûcdar hatine wê dirê ji xwe. Yanî yanî sûcê wan e kê yanî ji xwe dizane Rebbê alem ji xwe li wê dirê ne. Baş e ji bo çi ji wan dipirse? Yanî ji pêxembera jî dipirse ji wan jî dipirse. Yanî Rebbê alemê dixwaze ku vê bîne meydanê. Yanî Rebbê alemê ev pêxember şandine bi rehm û bi şefqeta xwe, yanî rehm li mumina kiriye. Bi vê jî tê fêhmê ku ewan însan tê dibêjin ya Rebbî, hinek dibêjin kesek ji me re nehat, hinek dibêjin ji te re bêjin em bêjin mazeretê xwe beyan bikin falan. Ji bo ji kesekî re cî nemîne. Yanî ewa pêxember min şandin, ewa pêxember li hemberê we ne, min ji wa dipirse, dibê we ji wa re got? Min got. Dibê ji wa ka we çi kir? He? We çima we bersiva wanekê neda? Rabbê alemê, yanî Rabbê alemê dibêje, dibêje we yewme yunadîhim feyekûlu mâzâ ecebtumul murselîn. Yanî ji ew ji wan ummeta re were pirsandin ka ji we we çi çi bersiva van Pêxembera we da. Ji we ji we pirse ê we bersiva we bi qencî dabe ji xwe yê xilas bibin. Ne dabe ji xwe ji xwe nayêne wê dirê ji xwe ê ku bersiva we bi qencî dabin. Êdî Rebbe dibê li ey yewmin uccilet. Yanî ji bo kîjan rojê ev qasid hatine bi paşxistin, ji bo çi hatiye paşxistin? Ha Ev nakê ji te re bêjim roja li yewmil feslî ji bo roja feslê ji bo roja ji hevdu veqetandinê ji hevdu cudakirinê malime ew roj roja em bêjin mumina û kafira însanê bawermend û însanê înkarcî Rebbê alemê ji te re bêjim hîç tiştek wê rojê ew ê ji te re bêjim roja feslê her çi were meydanê ew ê hesab û kitab bê dîtin ji te re bêjim Yanî tiştek wê rojê veşartî namîne wê dîwan were dayîn. Malûm e êdî ji bo xatirê ku wê heybeta wê rojê, giraniya wê rojê, mezintiya wê rojê bê zanîn Rebbê Alem dibêje li yewmîl feslî we ma edrake ma yewmul fesl. Dibê ji bo roja ji hevveqetandinî ma Kî te hîn kir ku roja ji hevdu cudakirinê, ji hevdu veqetandinê çi ye? He? Wê rojê weylun yewmeîzin lilmukezîbîn, wê rojê xwelî li serê dara û dêran be. Dîn malum dibêje wema edrake yewmul fesl yanî kî ji te re kî ji te hîn kir. Malum e yanî dibêje ev roja qiyamet rojeke wisa ye. Rojeke wisa mezin e, tu nizanî çiqas e. Yanî tu ji te re bêjim nikarî îdrak bikî, tu nikarî tu bi xwe bizanibî. Tu hezar salî bifikrî, tu bi hezar salî tu bipoşî, tu ji însanan re bipirsî, tu çi bikî bike, tu giraniya wê tu nizanî çiqas rojeke giran e. Rebî alemê me biparêze înşallah. Ha, Rebî alemê dibêje ka pisek ez ê ji te re bêjim. Tu nizanî ez ê ji te re bêjim ew roj ew ê çawa bibe. Rojeke çawa ye ez ê ji te re bêjim. Yanî malûm e di vir de yanî Rebbê Alemê dibêje yanî roja feslê, roja em bêjin ew kê ew rojeke wiha ye ku ji te re bêjim rojeke ewqas mezin e ku we înkar dike li dinyayê Ew roj ew ê were, rojeke wisa ye. Ji te re bêjim tê li wê rojê jî ji Rebî Elem dibêje ji xwe vir de dibêje bê xwelî li serê derewdêran be. Yanî wan însanê ku înkar dikin yanî xwelî li serê wan be. Tên malûm e weyl malûm e em dibêjine xwelî li serê te be bi kurdî. Weyl hem tê malûm e dibêjin newalek ji newalê cehennemê ye mane di vir de jî mana ku yanî xwelî li serê wan be ewan kesê darewdêr. Yanî malûm e ji bo xatirê ku evan însanê hayê ku di dinyayê de ew roja qiyametê darewandin, îman neanîn û înkariya pêxembera kirin ha Rebbê alemê dibêje xwelî li serê wan be. Malûm e di vî sûrê han de di deh ciya de Rebbê Alemê ji weylun yewmeîzin lilmukezzîbîn. Û di her deh ciya de Rebbê Alemê behsa tiştekî dike, yanî ku van însanan Rebbê Alemê gotiye wan jî înkar ê ku înkar dikin, weke bêje ê ku vê înkar dike xwelî li serê wê be. Mesela ji te re bêjim Rebbê Alemê di car di vir de got roja feslê. Kî roja feslê înkar bike xwelî li serê wî be. Diya di dua de. Rabbê Alem behsa wan wî ezabê ku ji însanê mucrim re amade kiriye behsa wan dike, pey dibêje weylun yewmeizin lilmukezzibîn. Di pey de Rabbê Alemê dibêje, dibêje ez ê ez ê miriya sax kim, ez ez karim vê bikim, pey re dibêje weylun yewmeizin lilmukezzibîn yanî ê ku vê înkar bike em bêjin weyl wan e be, weyl wan kesê ku vê wan kesê ku vê biderawîne. Bi vî şeklî Çi cara ku Rabbê Alem behsa şehîd dike û pey re behsa dibêje dibêje Weylun yewmeizin lilmukezzibîn. Ha dema ku Rabbê Alemê gote weyl yanî weyl wan kesa be xwelî serê wan kesa be em fehm dikin ku ev însanê han neûzubîllah cehennemî ne. Yanî xwelî serê van însan be van însanê ku dikevine cehennemê xwelî serê wan însana be. Piştî ev qas pêxember ku Rebbê alemê ji wan re şand, ji malûm e roja qiyametê ew ew pêxember jî ew ê werin huzûra wan însana, ew ê hem bêjin rû bi rû, Rebbê alemê wê bêje ka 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 ava pêxember wa hûn. Yanî haşa min ti tehdeyî li we nekir, min pêxember şand, min ji we re behsa vê rojê kir. Ev roja ku ji we re hatiye we'dkirin, Rebbê alemê di sohbeta me yê derbas bû jî got, Innema tu'adûne lewaqi'. Ev rojek ew hûn têne we'dkirin, we'd ji we re hatiye we'dkirin. Ji te re bêjin ew roj muheqeq ew ê were, ew roja ku peymana wê hatiye dayîn ji we re, ew roj ew ê were lê belê we guh neda pêxemberê min, we guh neda wehyê wehya min. Tey malûm e wê roja qiyametê hinek însan ji çavê xwe kor tênine mehşerê. Îca ew însan dibêjin ya Rabbî lîme heşertenî e'ma. Dibê çima te me kor heşr kir, dinyayê çavê me hebûn, me didît, îro em çima kor in? Dibê li gor min hûn kor bûn. Ji ber ku we ayetê min we nedît. Û ayetê min nedît. Malûm e ayetê ayetê Xwedê yek ji evan ayetê ku ayet in û wehyî ne di destê me de ne, yek jî Rabbê Alem ev kaînat tev ayetê wî nakê. Însan hema ji xwe re li kaînatê meyzîne tev ayetê Xwedê ne û tev Rebbê alemê me dide naskirin. Di her zerreyê kaînatê de, di her darekî de, deviyekî de, di kevre de, stêrk de, di asîmana de tev her wekî bi zimanê halê xwe dibêjine La îlahe îlla hu yanî ji xeynî wî pê ve tu îlah tune ne. Tu ji bara tu kor bûyî yanî erê çavê te dîtin, xweş dîtin, belkî te berçav jî te nexiste çavê xwe ber çavê xwe. Çavê te xweş dîtin rast e lê belê li gor min tu kor bûyî. Îro ev ev sûretê te yê eslî ye. Rebbê alemê ji wan însanan re vê dibêje. Îdî ew roja qiyametê misoger ew ê were, Rebbê alem ev pêxember jî ji bo wê yekê şandî. Îca weylun yewmeîzin lîlmukezzîbîn. Yanî wê rojê xwelî li serê derewdêran be. Rebbê alemê me bigere ji wan însanê ku guh didine wehya wehya wî û riya pêxemberê wî riya qasidê wî dişopînin, guh didine guh didine em bêjin hinariya pêxemberê wî, mesaja pêxemberê wî, Rebbê alemê me ji wan kesa binivîsîne înşallah. Û Rebbê alemê Mirineke ser îmanê nesîbê me bike heta nefesa me ya dawî me bike xizmetkarê dawa xwe, dînê xwe. Rebbi Alem hafiza me ji gunahê me gunaha bike. Rebbi Alem her wekî hedîsa pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam gotiye gotiye bi qasî ku em bêjin tu çavê xwe vekê bigire tarfet eyn dibêje hedîs. Tu bi qasî wî mîqtarî jî wî zemanî jî ya Rebbî tu me û nefsa me bi tenê nehêle ya Rebbî. Tu me nexe esîrê nefsa me ya Rebbî. Tu me bike hakimê nefsa me ya Rebbî û di vê herba me û şeytan de ya Rebbî tu alîkarê me bibî me bî ya Rebbî tu lingê me sabit bihêlî ya Rebbî. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatine dawiya bernameya xwe. Heta bernameyekê din bi hev re bin, bimînin di xweşî de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.